Bajarê Mêrdînê Yakub bi pirçandî û pirbaweriya xwe li Kurdistanê derdikeve pêş, bi nebat û sabûnên xwe yên navdar jî tê nasîn. Em dikarin bêjin bajarê Mêrdînê wekî gerdûna nebatên dewlemend û gerdûna sabûna ye. Li vî bajarê dîrokiyê Mezopotamyayê bi ket û sebreke mezin her roj sabûn tên çêkirin. Sabûnên ku ji nebatên curbecur tên çêkirin bi taybetiyên xwe navê xwe gihandine devreyê sînorên Mêrdînê, bajar û welatên xerîb. Navê min Ahmet Faruk Akuzum, ez Mêrdîniyim. Em li esnafin em sabûncînin. Hûn zanin sabûna Mêrdînê pir meşhûr e. Sabûna me giş bi desta çêdibin. Tê de kimyasal tûnin, boyak tûnin. Sabûna me ji bo pir derda derman e. Sabûna me bitma ê Mêrdînê vaya ye, evana özel sabûnin. Ji bo porveşandinê, por nabeşîne, ji bo kepek, ji bo Tirkiye dibên cild bakım için yani sabûnik pir baş e. Sabûnik süper e. Sabûna me diş zê tebîî ve çêdibin. Evana cem didin efe ku çerman zwanin, bêdohinin ji bo ku nemlendirmiş bikin, ji bo wana pir başin. Sabûna me zwana heye. Ava jî ji bo cismek ku yağlî bin, em didin wan ji bo porek ku boyak kirî bin, por nerm dike, por naweşîne. Ji van sabûnana hingî ku kimyasal tê de tûnin, sabûna me giş baş in. Sabûna ku kimyasal tê de tûne bin, giş orijinal in. Sabûna me ê pir baş, ê pir cuda, sabûna şîre bizin hinin, wana şîre bizin em çê dikin. Ava ji bo serçav, sabûn pir baş e. Ji bo pizika, ji bo leke, ji bo akna vaya sabûnik me süper e. Wekî din sabûna gül sabûnê heye, ev gül sabûn jî ev jî orijinal e sabûna ku em çê dikin. Evana jî ji bo bên makyaj temizliği için, ji bo gözaltı morlukları için ava jî sabûnik süper e. Sabûna lavanta heye ve sabûna jî tamamen doğal e, boyak tê tûnin, vay carda em çê dikin. Ava jî ji bo vücut sabûnik baş e. İja ku sabûna me orijinal bin, hingî ku orijinalin, hingî tê de katkı kimyasal tûnin, ji bo wilo kîjanî sabûnê rahê jî giş başin, giş kalitelînin. Hat sabûna bi eyva, hat sabûna qizwana, hat sabûna tar, hiç fark nak. Sabûna zeytun em ji war dibe, awa jî aynî ye. Sabûna ku bezî heywana tê tûne bin û zeyta pembo tê tûne bin, giş baş e. Sabûn ku por hişk dike, wek mezelokî dike, ewana giş ji bezê heywana çêdibin, ku xelk ji wan hebikî dûr bikevin, por jî naweşînin û
ji bo sağla avacı başa. Sabun ama çima por navşine. Sabun ama kimyasal tetune. Bazı hayvanat tetune. Ama benim hayvansal abra herkes fahm bek. ji bo lo hem por pakij dike, hem vücut pakij dike, hem ji bo por, hem ji bo vücut jî sabun pir baş e. Yani mana peyva min sabûna ku tê de hayvansaliya tûnin kîj baş, kîj cuda ne. Mardin'den, merkezinden yani içinden büyümüş biri ve dededen gelen bir iş bu. Biz kendi sabunumuzu kendimiz üretiyoruz. Meşe külü kullanıyoruz. Kostik kullanmıyoruz. Kendi ürünlerimiz tamamen doğal ve saftır. Zeytinyağı olanlar daha uygun fiyat oluyor. Sadece kendi yağ kullandıklarımız biraz daha fiyatları yüksek oluyor. Fiyat konusu değişiyor. Mesela zeytinyağlı olanlarda %30 kendi yağlarını katıyoruz. Zeytinyağsız olanlardan sadece kendi yağını katıyoruz. Bir de meşe külü kullanıyoruz. Başka şekilde içinde kimyasal yok. Mardin'in hani sayılı ürünleri var. Badem özlü saçta oluşan kepeğe ve saçın aşırı yağlanmasını önlüyor. Bıtım sabunu Mardin'in en meşhur ve bilindik sabunu. Saç dökülmesini önlüyor. Varisleri rahatlatıyor. Vücudu rahatlatıyor. Vücuttaki kirli yağı alıp temiz yağ bırakıyor. Melengiç özlü de bıtımın kabuğundan yapılıyor. Bıtımın yağını kullandıktan sonra kabuğunu da biz kullanıyoruz, atmıyoruz. Melengiç özlü yapıyoruz. O da sivilce, siyah nokta, ergenlik sivilceleri için birebirdir. En güzel olarak odur. Yüz için, gençler için. Bir de kendi ürettiğimiz eşek sütü sabunu var. Antiseptik, cilt yenileyici, sivilce, siyah nokta, yüz temizliği, vücut temizliği, ayrıca bütün güneş lekeleri için de geçerlidir. İçinde zeytinyağı yok, saftır. Kendi sadece meşe külü bir de eşek sütünden yapılıyor. Sabunên Mêrdînê ji gelek nexweşî û paqijiya laşê mirov ra dermanin. Ji ber vê yekê, bijîşkên li herêmê gelek caran ji nexweşên xwe re van sabûnan pêşniyar dikin. Sabûnên ku gelek cureyên wan hene ji ber ji nebatên xwezayî tên çêkirin, di nav da meddeyên kîmyavî nîne. Tevî sabûnên ku tên çêkirin, xwezayî û arî ne. Ev yek jî sabûnan bêhtir bi taybet dike. Navê me Gulbîn e, ji nava Mêrdînê me, beşamê kimya mühendisiyê. Ji ber vê mixwaz ser beşa xwe xebatkê ez bikim. Min jî dest bi sabûnê kir. Sabûn li Mêrdînê pir e, li zamanê berê de di kültûra me sabûn gelekî zêde ye. Ji ber wilo mixwast ez veya berdewam bikim. Hem wek jinkê jî mixwast ez karkê bikim û ez xwehîm bikim. Min wilo dest pê kir. Merevê me hene, merevê me vî karî dikirin pir berî niha 10-15 sala zaten îşê sabûnê dikirin. Min jî ji wan dîtibû zarokbûniyê, ez mezin bûm, min got ka ez jî vî karî bikim, ez jî berdewam bikim. Wexta min dibên Mêrdînê sabûn tê bîra me, di nav sabûna jî sabûna kizwana bıtım sabûno me rojêr dibe. O menengîça ye ew tê bîra me. O sabûna şîrê bizina ji bo rû, ji bo gomero pê ser çavê xwe bişû, wan sabûn tên bîra me. Sabûna minî kizwana veya ye ji bo porayê, ji bo laşê me ye, cismê me ye. Ji bo porê me neweşe, ji bo porê me hepkê xurt bibe û kepeka xuriya porê me jê dibe. Ya wexta dibe Mêrdîn veya tê bîra me ro. Bi veya jî sabûnek menî ya şîn heye. Sabûna me nişîn di zamanê berê de diya me bavê me kalê me pîra me vane bikartanîn. Hîn ji wê çaxê heta anha berdewam dike. Ev sabûnê jî gelekî baş e. Niha ez gerek tişkî wilo bêjim, yanî sabûna baş em dibên çi tê bîra me. Sabûn ji bo baş be, di xwezaya xwe de gerek tişkî kimyasal ji derve neyê tê xistin, gerek yaxa wê pir baş bikî, tê bêjî sabûna xweza, doğal sabûn.
استكنا الصابون صار لي 24 سنة فلمسته. نعمل 5 أشكال صابون لميردين خاص. نعمل بطمية للقطن، نعمل بطمية سادة، ونعمل بطمية لزيت زيتون، ونعمل فركية زي 3 أشكال، ليد سادة، ليد فرك، وليد زيت نحط لها زيت زيتون، تصير زيت فركية ليد زيت زيتون، نحط لها قطن تصير فركية ليد قطن. عندنا دفنة 3 أشكال، عيني شاك زي نحط لها زيت زيتون تصير دفنة زيت زيتون، نسي سادة تصير دفنة سادة، نحط لها زيت قطن تصير دفنة زيت قطن. وعندنا مننجيج كزوان نقولوا نحن، الكزوان عكزي 3 أشكال يطلع، 3 قليتات يطلع له زيت زيتون، ويطلع سادة، ويطلع زيت قطن. وعندنا زيت زيتون عكزي اگر حطينا له زيت زيتون سادة زي فيه، وفيه ليت قطن زي، وفيه زي واحد لخ نحط لهم رمادة السجر، نقول لها رمادي. قبل 300 سنة 400 سنة الصابون كان يسوى من الرمادي، كان يحرقون السجر وبعدين يلمون رمادته ويخلطوه بين المية، وبعدين يغلوه ويحطوا له زيت زيتون ويا زيت قطن ويا بعض يحطوا له شحم، يغلوه يسووه صابون. وهسه في ميردين نحن عيني قبل 300 سنة لا يعملون، عيني شي بقى نعمل. Di nav sabûnên Mêrdînê de sabûna ku herî zêde tê nasîn sabûna bitimê ye. Sabûna bitimê ji gelek nexweşiyên wekî weşandina poran, warîsan, qirzikan û rûnbûna poran ra derman e. Müşteriye kuten Merdin, zaten nave Merdin sabun ederketin, demek ki sabuna bitma. Sabuna kızvana, avana sabuna meşhurun. Bana sabuna bitma kızvana meşhurun. Yani ki temerdin mutlaka muhakkak ve sabunu ya bitin, ya sabuna kızvana, ya şirebzine bikirin. İcar sabunci neş herci ha. Vakt tu deri teşkornan ki bikir, tu deri fırnet, tu nari marketi. Sabuncu ki jela sabuna beraber sabuncuya. Ner marketa bakala van sabuna her cihat tünün. Davamı ava bırakak zannedin sabuncu ve bikir. Naci ve fırıncı bikirir. Tuzani sabuna doğal giş şifa tehet yani sabuna iro zeytinyağlı zaten giş şifaya. Değiliz bu pakışkiniz bu seçtini şifayız bu ku şifaya kalkten yani çima kalkten sabuna bütün sabuna merdine giş destaç edin giş hila tetünün kimyasal tetünün bu olu habeki fiyatı tamam bilinde bu hanen emcizanın ama sıhhat insancı oji farzı mesela sabuna bitme istediği abaşı baş istediği penç bitme edin zeytinyağının hiç bana formül tedehenen. Ha formül karmış tabibim. Fabrikada kostik kullanmıştık. Cemme kostik tünür. Ava arı yemçedik. İşbo kimyasal tetün işbo hem işbo porji başı hem işbo vücudu başı. Çünkü tamamen doğalın. Kostik tetebin kostik tüzeyde değiniş fayda ve delava fayda zarar dedi insana. İşbo vücuda vücudu işbo porji zarar dedi.
Capostik tetuna bana doğal hengi ku doğalın halk değil. Dikirim. Hani ki sabun arzaj var diker avcı hani. Ama önemli olan sabuna orijinal kaliteli be. O cardamış müşteriler de vecde ya ve de habeş kordu haba bikirin. Bikirin. Kullanmış gün. Kubaj ben cardı mı varım bikirin. Yani ne hacımın de habis hatta bikirin. Ji bo ser çavê me sabûna şîrê bizina heye. Şîrê bizina ji bo ku ser çavê me pizikê reş îltihap hebin. Qilêra ser çavê me bi rastî pir baş paqij dike. Çima pir ev sabûn wiloyê em soda dixine. Sodaya got me dixwin maden suyu veya heyê qalîta wê zêde dike. Bi vê dû vê jî li Mêrdînê kerê me pir meşhûrin. Ji ber wilo şîrê kera de em sabûna çê dikin veya jî ji bo rûyê û canê me royê. Ser çavê me qirşiqlik mirişiqliqê ser çavê me paqij dike. Lêbelê gerek ne rokê di roja bikarbênin. Salkê di sala wê çaxê ferqiya wê nîzê de mero dibêne. Sabûna me nê قطران هیه او جبو نخوشیه یه براستی جبو صدف اگزاما منتار لاشم خوریا لاشم جدوه و یا جنفته چه دکن او جیش بو نخوشیم بکارتینن از خوازم کزوانی ری و بدم بتم یعنی لمردینه لزناره علی عمر لی درد کفاوانه ام و یا غاوه دردخن داوی ام و یا دکن صابون مخواست و یا جی از ری و بدم صابونا مني بعيفا هي صابونا مني بعيفا جبو بورا نرمدكه جبو روي زوايه nemlendirmiştik ev sabun jî gelekî baş e. Yani vakta müşteriye me tên pisgirêka xwe dibên dibe porê min ciweşe ya jî ser çavê min pizik pir hene em jî li gor li ser çavê wî dinêrin ya jî em li porê wî dinêrin em li gor wê sabûn didin wan bi rastî em li gor wê sabûn didin wan müşteriye me genel anlamda pir ez wilo bêjim memnûn dimênin û vedigerên me yanî ji mer dibêjin erê ji mer baş hat dîs ji mer bişenin ya jî ji mer baş nehat sabûn kêdin ji mer bişenin em wilo li hev dikin. الإنسان يغسل في صابون الكويس الوجود كلته يصير كما المسح وفيها حيلة تفر بويا تفر ريح على برا ما طيبة ريحتها مو طيبة وفي الصابون أشغالها تقريبا يصير لها 20-30 شكل صابون كل شكل آيري في فابريقا في ليت ايت معمل ايت وفي حوض السعني اللي طلع كما الهاي من شي من جابونيا يجيبوه يقولوا له قوقو دهن قوقو يجيبوه من جابونيا كل طبة القوقو يبرها في القازان تصير تقريبا 2000 لتر زيت هاك الزيت كله كيمياء الكيمياء زي للإنسان ما طيبه لا وقت يصير صابون والإنسان يستعمله يصير في وجوده مرض يصير حكي في لاشته يقع شعره وكل اللغزة في زيت قطن لا له فايدة ولا ما له فايدة يبقى بالنص فيته رخيصة أما وقت تستعمله لا ينظف الوجوه لا ينظف الشعر الدهن كله يبقى في الوجود وفي الشعر
Sabûnên ku tên hilberîn di heman demê de ji bo aboriya bajêr jî bikêrtên. Hilberînerên van sabûnan bi saya bazirganiya ku dikin debara xwe pêktînin. Ev bazirganî îro li gelek bajarên Kurdistanê, Tirkiyeyê û welatên biyanî pêk tê. Dîrok û pirçandiya Mêrdînê bi sabûnên navdar re bêhtir bên xweş dibin. Gece em sabun beri zaten sabuna Mêrdînê tu zanî meşhur e. Hoste mehrin, jwana allimînin, em jwan allimînin, ana jwana pê em dide rêzara xwe jî dikin, jwana pê rêzar ve jî înşallah wê devam bikin. Yani veya sabun tariha Mêrdîn sabunê meşhur e. Ji bo wilo yani gijim desta çêdibin, yani wilo ne fabrîkanin, ne kimyasatê henin. Ulu, em üçüncü kuşak, Türkiye'de bir em üçüncü kuşak. İnşa jana pevci ve zar ve ve işe devam bikin. Ama işe sabun ecba vukala jmer maya. Ne jmerteni? Henik Mêrdîn henin. Henikden henin hoste. Ama ecba vukala jwara maya. Yani ve ne sabun kulu iro emsalik 2 sal ve işe dikin. Elhamdülillah iyi sal. Ecba vukala ve işe dikin. وقت اللي طلعوا الشامبوانات الصابون كان كلمات شغلتها كلها كان كلمات. وبعدين بقى الملي تستعمل الشامبوان كله بقى يفر الشعر، يشطف الشعر، لا شيء يصير فيها مرض. والشامبوان كله في 100 اتيق اعطي فيه غرانتي يحطوا له دهن الخنزير. لما من دهن الخنزير وقت يحطوا في الشامبوان يبقى الشامبوان رقيق، يصير كما المية. لما يحط له دهن الخنزير الشامبوان ما يبقى رقيق. الصابون انقد لا تغسل فيها سميكة تبقى كما الحجر. صابون اشقد لا تنشف واشقد لا تخليها هيك ما يسوى شيء. الشامبوان خليه 6 اشهر، بعد ال6 اشهر الشامبوان يقطع من لا في جواته كيميائي، في جواته كله كيمياء سالبة. وبعدين الثانية في خارج تركيا، مصر، كركوك، هنديستان، فرنسا، كلها رجعوا على تركيا يريدون صابون من تركيا. هن يصون الشامبوان كله يعملون هن الشامبوان كله، اما هن يريدون بقى يشترون صابون من تركيا يودوه لبرا. Var lifikenin, life Mêrdînên vana, avanajı pireke Mêrdînê, jine Mêrdînên malê çêdikin, avanajı kabak lifiye mijwar dibin, naylon tê tunun, polyester tê tunun, avana pê sabun dikî, laşe xwe lîv dikî, avana pir sağlıklıyın, gözene giş vetkin, û tişt pir baş e. Wekî din sabûna me re şe, sabûna qetrana, ji bo egzama, ji bo sedef, ji bo mantar. Yani sedî sed emkan bê qeweta Xwedê pir baş e. Yani feyda wan heye, zarara wan tune. Ji bo saçqiran ku dibêne Tirkiyê, ji bo saçqiran em sabûna vê sabûna sîrê çêdikin. Sîr û zeytîna karşımının avana ji bo saçqiran pir başin. Feyda wan henin ku kes sorun evi û hebe biraşxwar vana bikir kullanmış bik.